Hunermendê Kurd Rustum Şerîf stranek nû bi şêweyê vîdeo klîp li ser pêşmergeyên qehreman belav kiriye. Hunermendê Rojavayê Kurdistanê Rustum Şerîf straneka nû bi şêweyê vîdeo klîp bi navê Pêşmerge me Birext û Hêz im belav kiriye û stran ji awazên hunermend Rustum Şerîf bi xwe ne, ji gotinên hunermend û nivîskar Xazî Şerîf in. Lê ser wênegirtin û derhînerê Mesûd Kate tomarkirina stranê jî li stûdyoya Diyar Mîrza hatiye tomarkirin. Hunermend Rustum Şerîf ji Rojavayê Kurdistanê ye, niha jî neşteciyê Kampa Domîsya Penaberên Rojavayê Kurdistanê ye. Kam bi hev re parçekî ji stranê bibînin û bibihîzin. Pêşmerge me birext û hêzim Leşkerê rêka dirêjim Bi xwîna xwe bi canê xwe Kurdistanê diparêzim Bi xwîna xwe bi canê xwe Kurdistanê diparêzim. Pêşmerge me bi rext û hêzim, leşkerê rêkan dirêjim, bi xwîna xwe bi canê xwe Kurdistanê diparêzim. Pêşmerge me bi rext û hêzim, leşkerê rêkan dirêjim, bi xwîna xwe bi canê xwe Kurdistanê.